تۆرا سووریا مافê mirovan 21 raportên derbarê bikaranîna gazên jehirkirî li Sûriyayê ji destpêka bikaranîna wan li bajarê Beyda roja 22 Kanûna 2 sala 2012 got rapora wê ya dawiyê jî roja 19 Nîsana îsal bê navnîşana çavrêkirina êrîşa duwem Serxûtayê û di nameyek piçûk de dibêje eger hêzên Esed êrîşeke nû li Serxûtayê pêk neynin wek êrîşa yekem dê 21 aba 2013 encûmena ewlehî tû tevgerê nake bo parastina xelkên sivîl li Sûriyayê û ji bo wê jî hêzên hikûmetê wê berdewam bin bê ladana biryarên encûmena ewlehî û nepabend bûn bê rêkeftinên nehiştina çekên kîmawî ya gobûwe endam têde. Wek gotê zanîn goberiya êrîşa Ghûtayê di aba 2013 de tora Sûrî bê karanîna rejîmê ji gazên jehirkirî re zêdetirî 28 caran belge kir. Wan raportan bê karanîna rejîmê ji gazên jehirkirî re belge kiriye lê tû belge li ser bikaranîna hêzên din ji wan gazan re wek hêzên Kurdî yan jî komên İslamî û radîkal tunine. Bi vî şêweyî li gel êrîşa Ghûtê komar û dawên yên hêzên rejîmê têde wan gazan bikaranîne digihêjin 121 rûdaw. Golê gundewarên Şamê 45 rûdawên êrîşên bombabarankirinê bi gazên jehirkirî zorbey wan li devera Duxaniyê hatine belgekirin. Li Şamê jî 22 rûdaw zorbey wan li taxa Cobar got 17 caran hat bombabarankirin. Li Idlibê 19 rûdaw hatin belgekirin û li Hemayê 17 li Helebê 10 Der'a 4 Hemis 3 rûdaw dîtin bi bombabarankirina gazên jehirkirî. Têzanîn got encama bikaranîna hêzên rejîmê ji gazên kîmawî re di 121 êrîşê de 1242 kes bûne qurbanî û zêdetirî 3505 kes birîndar bûne. Nîvê wan ji jin û zarokan e. Tora Sûriya mafê mirovan îro droja bîranîna qurbaniyên komkujiyên kîmawî daxwaza alîkariya xelkên navçeyên Bakurê Sûriyê kir bi bêhtir ji 20,000 demamik en ku maskên taybet bi gazên kîmawî ji ber got ew dever ji destê rejîmê derketine bi sedema neserketina encûmena navdewletî bi nûneratiya encûmena ewlehî bi parastina sivîlan li Sûriyê.